Xelkê Zaxo dipêje Dilbixwîn çima te behsa me nakî? Zaxo weke her bajarekî din yê Kurdistanê di dilê me de ye. Her demê Zaxo em behs nekin jî lê bizanibe Zaxo li vê derê îro em ê behsa Zaxo bikin. Ne tenê ez ê behsa Zaxo bikim, ez ê ji hemû xelkê Kurdistanê bixwazim ku piştgiriya Zaxo bikin. Ne tenê yanî behsa Zaxo bikin. Çi ye mesele? Federasyona Navdewletiya Futbolê FIFA xelata alîgirên klûbên futbolê belav dike, topa bê. Ji seranserê cîhanê sê alî, sê kes ji bo xelatkirinê kandîd in. Yek ji wan alîgirên yaneya taximê futbolê yê Zaxo ye. Çi ji me tê xwestin temaşevanên hêja? Ji min jî ji we jî. Pir rehet e. Deng bidin kulûba Zaxo. Hûn ê çawa deng bidin dibe ku ev pirs niha di serê we de çi bibe. Ew jî gelekî rehet e. Bi riya e-maila xwe hûn ê derbasî malpera fermî ya FIFA bibin. Em ê niha li ser ekranê nîşanî we bidin. Min got sê kandîd hene lê ji we tê xwestin hûn yekem car Klîkê yanî taximê futbolê yê Zaxo klîk bikin. Ev ev em ê hûn ê hûn ê bibînin. Hûn ê hinek dîmenan bibînin dîmenên Zaxo ev in. Ev weke kandîd hatiye nîşandan ji aliyê FIFA ve lê gudarî bikin. Min bi xwe deng da, ez vê ji we re bêjim. Min deng da, deng da Zaxo, hûn jî deng bidin Zaxo. Hemû Kurd, Kurdên li Ewropa, Kurdên li Kurdistanê, Kurdên li Awistralya, li Amerîka, li ku dere dinyayê bin, li Efrîqa bin jî deng bidin Zaxo. Hûn ê çawa deng bidin? Saman Welat Jêrîn vir e, pêşkêşkarê zîrek ê Bultena Sporê Saman tu bi xêr hatî. Çawa yê dil bi xêr? Çawa yî? Baş î. Saman, ez min dengê xwe da Zaxo. Te dengê xwe da Zaxo û tu cara yekî jî çû Zaxo te cilkê Kurdî kirin. Min cara yekê jî çûme Zaxo min cil û bergê Kurdî li xwe kirin ez ji Zaxo pir hez dikim. Tu ketî dilê Zaxoyan Zaxo jî te got dilê min de. Saman niha em ji xelkê dixwazin deng bidin ne? We vîdeoyek amade kirî. Vîdeo amade. Ka li ser vîdeo vîdeo di ekranê Rûdawê de biçe ew ê çawa deng bidin? Zehmet e deng dan? Na kek Dilbixwîn gelek sanahî ye. Lê hindek dem tenê du deqe. Du deqe. Du deqe hindik nîne mane. Tu dikarî biçî ser telefonê me her kesî e-mail heye, Apple ID heye eger Apple kar bîne mane. Diçî ser malpera FIFA dot com. FIFA dot com. FIFA dot com ev vîdeo li ser ekranê heye. Baş. FIFA dot com li wê derê hemû ew xelatên ku tên dayîn yên FIFA'yê hatine belavkirin. Sê ne ne? Erê, vêca xelat hene ê the best in, yê lîstikvan e, ê rahêner e, ê tîma ye. FIFA Fan Award heye. Yanî xelatê piştevan e, alîgir e. Li wê de yek kilîk dikî, têyî ser ev tên. Sê namzed tên, sê namzedê sereke hene. Ev namzedê sereke kê ne? Zaxo Fans heye. Ji ber ku ew vîdeoyek li 2025 meha pênc ya derbas bûyî. Li Sigeha Zaxo ew dîmen we dîtin me îna ser ekranê. Li gel alîgireke Racing Club ya Argentînî ye. Li gel yeke Îspanî ye evê Îspanî koça dawiyê kiriye. Zilameke bi temen e. Gelek care çûye pêş lîstikên Îspanyayê. Yê Argentînî jî bi otobusê çûye Lîstikên li dervey lîstikgeha tîma xwe ji ber vê bûye berbijêr. Bo Kurda û bo her kesî em ê ku ji Zaxo hez dikin gelek sanahî ye. Nivîsandiyan li wê derê temaşe bike. One ST, two ND, three RD mane. Vêca ya yekemîn tu destê xwe dadigirî. Niha di dîmenan de dê xuya bike. Li ser ya yekem tu dadigirî. Dema tu bi e-mailê ketî. Erê, aha vê de temaşe bike. Tamam. Dibêje here nava malperê. Baş e. Login dikî. Dema ku te Wê derê dagirt di daxwaza temaşe bike vê derê daxil dibe têkeve nava malpera FIFA'yê de. Okey. Bi e-maila xwe. Erê, dema ku têke temaşe bike. Tamam. Yan bi e-mailê dadikevî yan jî sign in with Apple mane yan jî Apple ID'yê xwe distînî. Okey. Rehet e. E-maila te heye bi awayeke rehet e-maila xwe dinivîsî piştre passworda xwe. Her mobayleke me jî e-mailek li ser e mane. Sedî sed. Yekser connect e mane ev ya hevalekî me ye. Baş e. Dîsa Dema ku tu dadigirî dibêje continue bike, berdewam bike. Piştre bi sanahî ye gelek. Niha em derbasî biriya e-maila xwe em derbasî. Vê derê çi ye? Baş e. Vê derê navê te heye, welatê te heye. Em li Iraqê ne mane. Kurdê me ya Rojava li Sûriyê dinivîsin ji ber ku mixabin navê Kurdistanê tê danîne. Roj û meh û sala ji dayik bûne xwe li gel zimanê ku tu pê re dixwazî û cenderê xwe regez tu zilamî, jinî, nêrî, mey. Ev hilbijartina zimane ye. Hilbijartina welata ye ya zimane ye. Dema ku tu ev gava temam dikî gelek bi sanahî ye. Roja xwe ya ji dayikbûnê, piştre meha xwe ya ji dayikbûnê dinivîsî, piştî wê sala ji dayikbûnê. Ev zanyarî hene ji bo ku FIFA piştrast bike ev keseke heye. Ev kesê hene. Ji bo dubare jî di hebûnê de ye û dubare jî neke. Vêca ziman me hilbijart. Tên ev sê çarguşeyên hene dadigirin. Dibêje Min qebûl kir. Here pêş. Erê qebûl kir. Dîsa ew berbijêr tên. Dema ku berbijêr tên wisa dê. Ha the best. Tamam. Deng bide bo FIFA fan. Aha. Tu tê ya exîrê. Tamam. Tu ya yekemîn didî Zaxo. Tamam. Dema ku te ya yekemîn dît, navê evê wênê vê keçika ciwan dê ser Tamam. şaşê. Pişt re dibêje te di duwem û sêyem jî hilbijêrî. Ti gerek e duwem û sêyem Erê, hilbijêrî, gerek e. ne? Nabe yek tenê be. Okey. Tu bi kêfa xwe yî duwem û sêyem. Lê tu bi kêfa xwe nî yekem. Yekem Yekem dibe gerek Zaxo. yekem Zaxo be, ha? Erê. Tamam, rast e. Wisa submit dikî û deng tê hejmartin. Û çû. Erê, çi pê neçû mane? Pir rehet. Sanahî gelek bi hêsanî dikarî deng bidî. Vêca kek dil bixwîn. Dîroka futbolê de li 1930 heta niha yanî 1930 tu hesêb ke mondiyal hebûye heta îro dîroka futbolê de nebûye tîmek li ser astê hemû Asyayê jî bibe namzed bû evê destkefta hene. Her çend ev xelat 2016 hat nava FIFAyê de bo rêzgirtin ji wayê ku Karekî gelekî cuda li ser astê alîgiran dikin. Eva ku Zaxo kirî ne hindik e, tişteke gelekî mezin e, destkefteke gelekî dîrokî ye. Ji ber vê pêtivî her kes. Eger Kurd wê bidin jî, Kurd deng bidin, Zaxo yekem derdikeve. Erê, erê. Yanî wê xelatê werdigire. Zane em Kurd gele mezin in. Tu tiştek nîne bibêjî tenê ji Başûr e. Li Başûr e, li Bakur e, li Rojava e, li Rojhilat e, li her dereke dinyayê hebe, Kurdistaniyek hebe dikare û Ev dîsa QR kod jî. Bi riya vê skanê jî hûn dikarin QR heye li vir. Hûn dikarin bi telefona xwe. Pir sana heye. Ya otomatîk we dibe ser wan cihên FIFA. Otomatîkî her FIFA.com jî naxwaze. Wê derî yekser tu çî nava. Yanî me tiştekî wisa sanahî bû hejekerên futbolê, alîgirên Zaxo yên Kurdistanê kirine bi sanahî dikarin dengê xwe bidin. Yanî ev niha ne tenê ya Zaxo ye. Ya her her Kurdistaniyekê ye. Ji ber vê bi rastî jî gelek giring e. Em hemû hev re alîkariya Zaxo û Kurdistanê jî kirin. Gelekî spas dî baweriya min bi Kurdan tê. Kurdî baweriya me tê. Ew ê bibe deng bidin. 100% hûn ê deng bidin. Baweriya min gelekî bi we heye û spas. Hêviya min jî ew e sibê û rojên pêş de ji ber ku ez wê jî bibêjim 28 evê mehê dê dengdan dûmayî were. 28 vê meha. 13 rojê me mane bi diyarî Zêde nema, zêde nema lê hîn jî baş e. Ê ku deng nedane dikarin deng bidin. Gelekî spas. Spas. Saman Welatcêrîn pêşkêşkarê Bultena Sporê ya Rûdawê. Her hebî.